Şevanê hêja dem baş 16 meha Adarê ye pêncşeme dawiya hefteye Dilbixwîn Dara me ji vê derê vê carê ne li stûdyo me li derveyî stûdyo me îro li vir beşekî ji bultenê ji we re pêşkêş dikim lê beşê herî zêde di vê bultenê de em ê bikin dîbeytek. Dîbeytek li ser mesela nivîskaran, meseleya weşangeriyê û meseleya nivîsandinê. Mijarên me yên girîng hene, bêguman ji ber wê yekê jî min hez kir di vê dîbeyta taybet de behsa wan mijaran bikim. Çi ye ew mijara girîng? Serdana Serokê Sûriyê Beşar El Esed e ji bo Mosko. Hûn dizanin doh li gel Serokê Rûsya Vladimîr Potîn hevdîtinek pêk anî. Hevdîtina wî gelekî girîng bû. Behsa pêwendiyên di navbera Mosko û Şamê de kir. Behsa Kurdan kir. Behsa pêwendiyên li gel Tirkiyê û hevdîtina dihate çaverêkirin li gel Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan dikir. Esed çi got? Bi kurtî ji we re bêjim, piştre raporteke me heye hûn ê lê temaşe bikin. Tiştê ji bo min gelekî balkêş bû di axaftina Esed de ew bû, Esed got, Li Sûriyê Kurdên niştimanperwer hene, Kurdên baş hene lê Kurdên ne baş hene li gor gotina wî. Kurdên ne baş kî ne li gora Esed? Ew Kurdên li gel aliyên biyanî didin û distînin. Mebesta wî Amerîka ye. Dibêje ew Kurd xayîn in, ajan in. Ev Serokê Sûriyê Beşar El Esed li Mosko got. Li ser meseleya hevdîtina wî li gel Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan, Esed çi got? Esed dibêje problema min tune ku li gel Erdogan bicivim lê divê Erdogan hemû hêzên xwe ji Sûriyê derxîne. Ev jî ne weke şertekî, ev weke meseleyeke daxwazeke niştimanî ye. Esed Dibêje, eger Erdogan hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne yek, du, piştgiriya grûpên terorîst neke, wê demê îro jî dikare li gel Erdogan rûne, sibe jî dikare li gel Erdogan rûne. Raporteke me li ser serdana Serokê Sûriyê Beşar El Esed ji bo Moskow heye, lê temaşe bikin. Di çarçoveya serdana Serokê Sûriyê Beşar El Esed bo Rûsya de, Wezîrên berevaniyê yên her du welatan civiyan. Di civînê de Sergey Şoygo wezîrê berevaniyê yê Rûsya got wan li Sûriyê serkeftineke mezin bi dest xistiye. Di van salên borî de me rêyeke dûr û dirêj bi we re birî. Di warê rizgarkirina xaka Sûriyê de ji terora navdewletî. Bawer im ku me serkeftineke mezin bi dest xist bêguman hîn jî gelek kar li pêş me ye lê di heman demê de me piraniya kar qedandiye. Elî Mehmûd Ebbas, Wezîrê Berevaniyê yê Sûriyê, spasiya Rûsya kir ji bo alîkariyên ku pêşkêşî Sûriyê kirine. Em spasiya Rûsya û gelê Rûsyayê dikin li ser alîkariyên ku her dem ji bo Sûriye û gelê wê pêşkêş kirine û bi taybet piştî karesata erdhejê. Li gor medyaya Rûsî, Serokê Sûriyê Beşar El Esed gotiye, Divê hebûna hêzên Rûsya li Sûriyê nedemkî be. Şam dê pêşwaziya zêdekirina hêzên Rûsya li Sûriyê bike. Şam dê pêşwaziya binkeyên serbazî yên nû ji bo hêzên Rûsya li Sûriyê bike. Roja Sêşemê çardehê Adarê, Serokê Sûriyê Beşar El Esed li gel şandeke wezîran a berfereh Bi serdaneke fermî gihişte Mosko. Roja Çarşemê her du serokên Sûriyê û Rûsya li hev civiyan û hejmarek babetên hevbeş gotûbêj kirin. Husên Omar, Rûdaw.